Silav gelê qutabiyan. Em dê wana xwe virke dest pê keyin bendê heftê pişka çarê ku ew jî babetê hawsengiya toandinewê ye. Em dê dest bi babetê encamê toandinewe keyin. Gelê qutabiyan, gêrawên têr zûrtirîn biraşiyan dabîtin ji tiwawey tê de ye ku digel zêdehiya madê ne tiwawe di barekî hawsengî de di pleka germiya diyarkirî de û ev binemayên hawsengiyê ku di evî bendî de hatîn li ser hemî gêrawên têrên xwe yên kêm tiwawe kar pê tête kirin. Gelê xutabiyan, vê rejî me pisyarek heye dibîjîtin ron bike bo çî gêrawê têr merşinê gêrawekê xest bîtin. Bersiva vê pirsiyarî jî gelê xutabiyan bijîtin gêrawekê têr barê hewsengî de mezintirîn xesiya tiwawê ya hey belê xesiya rasteqîne ya tiwawekî tiwawe dişêt berz ya nizim bît li dîv tonewetiyê. Anku em şên bêjin gelê xutabiyan hindek tiwawan tonewetiya wa ya zor e. Demê gêrawekê têr pêk tînin, bîtin gêrawekê xez bîtin û hindek tiwawe me tên ku tiwanewtiya wa kêm e. Demê gêrawekê têr pêk bînîtin, merçine gêrawekê xez dibîtin. Gelê xutabiyan, me pirsiyareka dijî pertûka hewe dayê dibijîtin ew rêsa giştî çi ye ku bo lêk cudakirina madên tiwawe û ne tiwawe û kêm tiwawe bi kar dihêtin. Gelê qutabiyan demê em tiwawekî di nav avê de dihelînîn. Dibît ev corê tiwaweyî em dî vê rêseyê bidanîn ku ev made diheliyêt û dibîtin neheliyêt û dibîtin jî kêm bi heliyêt nav avê de. Em çi rêsa li vêrê bi kar tînîn gelê qutabiyan? Me rêseyeke hê dibijîtin. Eger me 100 gramên avê hebin. Eger me 100 gram yên avê hebin. Eger em bên tiwawekî di nav van 100 gramê di avê de bihelînî. Eger ji êk gramê pitir heliya di nav 100 gramê di avê de em dê bijîne vî çi? Tiwawe. Anku itheliye. Belê eger ji 0.1 grama Kêmtir heliya em bîjne vî çi? Em bîjnê ne tiwawe anku em dê hesêb keyin ev tiwawe na heliyêtin. Belê ji êkê heta 0.êkê gelê qutabiyan em bîjne van corên tiwawa em bîjnê kêm tiwawe anku em bîjne van corên tiwawa ev ew tiwawe ne evên kêm et heliyên et nav avê de. Anku em dî van her sê merca çîn gelê qutabiyan bo destnîşankirina evî corê tiwawayê evê em dihelînîn. Ka dibîte ji corê diheliyay an jî corê dineheliyay yan jî dibîte ji corên kêm heliyay. Gelê qutabiyan ew corên tiwawên kêm heliyên nav avê de eve jî dê barekî hevsengî pêk înin û evan corên tiwawa vî barê hevsengî pêk tînin cêgirek heye dijinê cêgirê encamê tuandinewe. Ku tê tehêmakirinin KSP. Pênasa cêgirê encamê tuandinewe çi dibêjî? Dibêjîtin encamê lêkdana molaritiya ayonên madeyekî diyarkirî di gêrawekê têr de ku her yek ji wan bilind kiribîtin bo tuanekî ku hawkolkê ewî ayonî ye di hawkêşa kîmyayî ya hawseng de nîşan dide. Bo nimûne gelê qutabiyan. Wekî me gotî. KSP, ku cêgir encamê tuandinewe, yeksan e encamê lêkdana xestiya ayonên berhem e, ku herîkî şona jî me gotî berzkiriye bo tuanekî, ev tuane dê bîte hawkolkên van ayonat hawkêşa hawsengkirî de. Bo nimûne gelê qutabiyan, eger me hebîtin xêya AgCl ku ev e curekî xê kêm heliya di nav avê de, demê em kêne nav avê de di me ayonekê Ag muceb pêkînî digel ayonekê Cl salib. Yasa cêgir encamê tuandinaya KSP bo vê yas bo vê hawkêşa hawsengkirî dê bite çi gelê qutabiyan KSP diyeksan bît encamê lêkdana xestiya ayonên berhem ku xestiya ayonên berhem jî Ag muceb Ku hawkolkê wî êk e dîbite tiwan êk, lêkdanî CL salib hawkolkê wî jî êk e ew jî dîbite tiwan êk. Yan eger em bê nimûneka dî werbigirin gelê qutabiyan, Florîdê kalsiyumê CaF2. Demê em dihelînin nav avê de dîbite Ca mûceb du komkirinî du F salib. Eger em bên yasa cêgirê encamê tuandinewe bo vê hawkêşa hawsenkirî binvêsin gelê qutabiyan, KSP dê yeksan bîtin. Encamê lêkdana xestiya ayûnên berhem. Xestiya ayûnên berhem jî CA mûceb do hawkolkê wî êk e dibîte tuan êk. Lêkdanî F salib hawkolkê wî du e dibîte tuan du. Eve jî Sebaret yasa cêgirê encamê tuandine we û ew xesiyam kar tînî jî gelê qutabiyan divêtin. Ku tuanatiya divêtin ib mola ritiyê bît anku bi yeka mol ser li tir bîtin. Gelê qutabiyan, wekî me digotî tiyasa cêgirê encamê tuandinê me de ku encamê lêkdana xestiya ayînin berhem e. Va xestiya ayînin berhem ku em bijinê tuanayetî ku divêtin ib mola ritiyê bît anku bi yeka mol ser li tir bîtin. Anku ew bira wî tuawayê eva şêt nav avê de bi heliyê de. Çike wê bira vî tuawayê eva şêt nav avê de bi heliyê de em dibijine wê Tuanetî. Pênasa tuanetî ji bijîtin zortirîn bira tuaweyek ye ku tişêtin di bireka diyarkirî ya avê de bi heliyêtin di pileka germiya diyarkirî de. Gelê qutabiyan di pirsiyarên bîrkariyên cêgirê encamê tuandinewe de ku di yasa cêgirê encamê tuandinewe de ku KSP yeksan e, Encamê lêkdana xesiya ayînên berhem ku em bijne van xesiya ayînên berhem em bijnê tanayetî ku me got divêtin bi yeka mol serlê terbît anku bi yeka molaretiyê bîtin. Belê em dê gelek corên pirsiyara wergirîn gelê qutabiyan tanayetiyê bi yeka mol serlê tir nadete me. Dibîtin bi yeka gram ser gram dete me. Wî demî divêt em guhorîn kêne mol ser lêtir yan jî dibîtin pirsiyarê de yeka gram ser lêtir dete me, wir jî divêt em guhorîn bo yeka mol ser lêtir. Aya em dê çawa şên tuanewetiyê bixwe guhorîn ji yeka gram ser gram bo mol ser lêtir yan jî gram ser lêtir bo mol ser lêtir. Destpêkê gelê qutabiyan. Eger di pirsiyarê de tuanetî da me bi gram bi gram em dê çawa guherîn bo mol ser litir me ev yasaya heye ku em dê şê bi rêka vê yasayê bi xwe tuanetiya xwe guherîn ji yeka gram ser gram bo mol ser litir ku ev her lêkdana encamê van her çar kertan e ku ev cihên me vala hêlin tenê tu dê wana bi xwe pir key di yasayê de belê ji bîr nekin ev di sed gramên avê de ye. El vêrê gelê qutabiyan dibêjîn ew bira tuwawey ewa di nav sed gramê di avê de dihelîtin em dê wê baristê ênîn dayne vêrê ku ew jî pêka çi ye? Gram e. Dabe jî sed gramê di avê lêkdanê êk grama avê ser êk milîlîtir ev e bo guhartina gramên avê bo qebarey. Şinîka her êk milîlîtir jî dê lêkdanê 1000 milîlîtir dabe jî litrê çikî milîlîtir dê digel milîlîtrê jî dime litir mîn tel vêrê. Lêkdanî kertê dîmayekê ew ji êk mol dabeşî barista molî ya wî tiwawey ku ew jî dîpyeka gramê bîtin. Gelê qutabiyan li vêrê ev êk mol e, ev kerte encamê êk dabeşî barista molî ye ku barista molî bi yeka gram ser mol e bes dê helgerawe bîtin dê bîte êk mol dabeşî barista molî ya wî tiwawey ê bi yeka gramê. Belê em dişên jî gelê qutabiyan li vê Yasayê bi xwe piçekî kurtir lê bikeyn ew jek em bi xwe bi pirsiyarên wî zarî bi kar bînîn ku dilvêr em dişên bêjîn tuanewetî tenê di yeksan bîtin barista ewî tuawey lêkdanî de dabeşî barista molî ya wî tuawey ev e jî yasayeka kurt e heger em bi xwe li pirsiyarên wî zarî ê bi kar bînîn şîna encamê lêkdana van her çar Kertan. Ev e sebaret corê êkê yên pirsiyara demê tuanetî bi gram bi gram demine me. Bes li barê duê de gelê qutabiyan demê tuanetî bi gram ser lêtir dene me. Em di çaşê vê bi xwe gorîn bo mol ser lêtir. Li wî demî mutuanetî bi mol ser lêtir dê yeksan bîtin. Bira wî tuawey ka me çend gramê tuî helandîne nav litreka avê de barista. Tuwa wey ew jî bi yeka gram da beşê êk lîtir lêkdanî êk ser barista molî ku li vêrê jî dê bi xwe barista molî ya ewî tuwa wey danîn bi yeka gramê ye. Çike ev grame dê digel gramê çi dibîte êk mol ser lîtir dê bi me tuwanetî te guhartin bo yeka mol ser lîtir. Li vêrê jî gelê qutabiyan em şên bi xwe li pirsiyarên wî zarî ev ê bi xwe piçekî kurtir lê bikeyn em şên bijîn tuwanetî hema mol ser lîtir dê yeksan bîtin bariste Ser barista molî ya tuwawey. Belê bi tenê ev e bû pirsiyarên wî zarî gelê qutabiyan em dê vê ê bi karînîn ji ber nebûna demê. Ev e jî sebaret guherîna tuwanetiyê gelê qutabiyan ji gram bo gram ji gram ser gram bo mol ser litir yan jî tuwanetî bi gram ser litir bo mol ser litir. Gelê qutabiyan, ev pirsiyarê cêgirê encamê tandinewê de dê me sê corên pirsiyara hebin. Corê yekê ew e, dê di pirsiyarê de tanetiya tawekî dete me û dê bihayê KSP'ê ji me xwazîtin. Corê duê jî de dê bihayê KSP'ê dete me û dê tanetiya wî taweyî ji me xwazîtin û corê siyê jî ew jî Pirsiyarên nîştinê ne. Em di dest bi corê yekê keyn eger pirsiyarê de tanetiya. Tawayekî dabîte me û cêgirê encamê tewandinê we ji me xwest bîtin. Bo nimûne gelê qutabiyan. Me pirsiyareka di pertûka we de dibijîtin eger tawanayetiya xêya klorîdê di qorqoşimî êk gram ser 100 gramê di avê dibîtin. Û barista molya wî jî 278 gram ser mol bît. Aya bihayê KSP'ê bo vî tawayî dibîte çend? Gelê qutabiyan me berî nike jî got divêtin tawanayetiya we em derbixîn bi çi bîtin? Mol ser lîter bît. Di vê pirsiyarê de çi ye dem e? Gram ser gram ya dem e. Virê pêdivî ye berî em bi xwe bihayê KSP bi derbixin vê dem tawanetiya xwe biguherîn bo yeka mol ser lîter. Ka jî me berî nûke ya sawî got bo ya tawanetî me got dê yeksan bîtin. Me got dilvêrê barista wî towê ava diheliyê çend e di pirsiyarê de gelê qutabiyên ya de me ya gotî çend e ya gotî êk gram e li vêrê de êk gram danîn li dabeşî 100 gramê avê lêkdanî û her êk grama avê gelê qutabiyan bîte êk Milîlîtr, lêkdanî 1000 milîlîtr, dibine êk lîtr, lêkdanî êk mol, dabeşî barista molî ya wî tewayê me ku ew jî çend e? 278 gram e. Aya encamê dabeşkirina va kerta û lêkdana wan a dê bo me li vêrê tawanayetî derkevît gelê qutabiyan ku ew jî dê derkevîtin. Yeksan bîtin bi 3.6 lêkdanî 10 ton salib du mol ser lîtr. Bi vî şêwe gelê qutabiyan em diçin tawanetiya xwe bi gram ser gram bo mol ser lîtr guharîn. Piştî em bi xwe tawanetiyê derêxin gelê qutabiyan em dên karlêka xwe ya hevsengkirî ya tawanetiya PbCl2 nivîsîn ku PbCl2 di lêkelweşî dibîte Pb muceb du komkirinî du Cl sal e. Em dên vê tonetî gelê qutabiyan lêkdanî van hawkolka keyn. Dew me tonetiya her ayonekî peyda bîte. 3.6 lêkdanî 10 ton salib du lêkdanî yek her dibîte 3.6 lêkdanî 10 ton salib du ku yeka mol ser lîtr anku molaritî ye. 3.6 lêkdanî 10 ton salib du lêkdanî du dibîte 7.2 lêkdanî 10 ton salib du ku ew jî eb mol ser lîtrê ye. Dîv dem dên yasa cêgirê encamê tewandine we çêkên KSP ku ew jî yeksan e encamê lêkdana xestiya ayonên Berhem ku ew jî dibite PB muceb du hawkolkê wî êk e dibite tiwan êk, lêkdanî CL salib hawkolkê wî du e dibite tiwan du. Tiwanetiya PB'yê bo çend gelê qutabiyan bo 3.6 lêkdanî 10 tiwan salib du hemî jî tiwan êk. Lêkdanî ya CL'ê 7.2 lêkdanî 10 tiwan salib du Hemî jî tiwan du e. Heger em vê birê tiwan du bikin lêkdanî 3.6 bikin gelê qutabiyan bihayê KSP'yê di me derkevîtin 1.9 lêkdanî 10 tiwan salib çar. Ev e vî şêwey eger pirsyarî de tiwanetî bi gram bi gram dabîte me û bihayê KSP'yê ji me xas dibîtin. Gelê qutabî, heger em bên pirsyareka di jî werbigirîn, her pirsyarê de tawanayetî dabîte me, bayê KSP'yê ji me xas bît, belê li vêrê gelê qutabiyan tawanayetî bi gramê bi lîter dabîte me. Li vêrê jî gelê qutabiyan me gotî la pêdivî tawanayetî bi mol ser lîter bîtin. Bes li vêrê gram ser lîter ya da me û bayê KSP'yê ji me viyay û barsa mol ya tawê me jî 312 gram ser mol e. Destpêkê gelê qutabiyan Pêdiviyan bên tawanetiya xwe biguherîn bo çi bi mol ser lîtr. Me yasa berî nûke wergirt bo gelê qutabiyan. Me got bo ev yasa em kar tînîn bo guherîna tawanetiyê gram ser lîtr bo mol ser lîtr. Ew jî dibêjin barista xê me anku tawê me çend e? 5 gram e. Dabeşî êk lîtr lêkdanê êk mol dabeşî barista molê jî çend e? 312 gram e. Encamê dabeşkirin û lêkdana van kertan gelê qutabiyan tawanayetiya me ekser dête guhertin bo mol ser lîtr ku ew jî bihayê wê dê derkevîtin 1.6 lêkdanî 10 ton salib du mol ser lîtr. Piştî em bi xwe tawanayetiyê derêxin gelê qutabiyan em dên hawkêşa hawsengkiriya lêkelweşana evî xêt navavê de ku ew jî gogirdatêt zîvî ne ew jî Ag2SO4. Di lêk helweşî dê bite du Ag moceb komkirinî SO4 salib du. Ew tuanetiya me derxisiya mol selletir gelê qutabiyan dênîn lêkdanî evan hawkolka keyn. Ya her ayonekî. Yê destpêkê 1.6 lêkdanî 10 ton salib du lêkdanî du dê bîte 3.2 lêkdanî 10 ton salib du molarîtî çikî yeka mol sellitre û lêkdanî yek her dê bîte 1.6 lêkdanî 10 ton salib du molarîtî. Piştî me tonatiya her ayonekî zanî gelê qutabiyan em dêyîn Tuanetiya van ayonan etiyasa cêgirê encamê tuandinaya da bi kar înîn da em bişên bihayê KSP'yê bizanîn. KSP jî yeksan e, encamê lêkdana xesiya ayonên berhem, ew jî AG mûceb tuan du lêkdanî. SO4 salib du tuan êk. AG çend e gelê qutabiyan? 3.2 lêkdanî 10 tuan salib du e tuan du. Lêkdanî SO4 jî 1.6 lêkdanî 10 tuan salib du ew jî tuan êk. Heger em vê birê tuan du bikîn lêkdanî vê bikîn encamê KSP gelê qutabiyan tu me derkevîtin 1.6 lêkdanî 10 tuan salib 5. Ev e sebaret curekî pirsyarî gelê qutabiyan heger tuanetî gram ser litir dabîte me. Gelê qutabiyan, eger em bên corê duê werbigirîn, yên pirsyarên bîrkariyên cêgirê encamê tondine ew jî heger di pirsyarê de bihayê KSP'yê da me û pirsyarê de tonetî ji me xas bîtin. Eger em bên vêrî gelê qutabiyan nimûnekê werbigirîn. Bîster me eger me tuwawê CO2ê sebî di gogirdî de misê yekemî ku bihayê KSP'ya wê anku cêgirê encamê tondina wê 6.1 lêkdanî 10 ton salib 49 Bîte. Aya tuanetiya evî xey dibîte çend? Li destpêkê gelê qutabiyan. Em dên karlêka lêkelweşana hewsenkirî bo vî xey nivêsîn ku ew jî CO2S e. Di lêkelweşî dibîte du CO muceb êk komkirinî S salib du. Gelê qutabiyan, em di çawa şên tuanetiya evî xey destnîşan keyn. Li vêrê em deyn her ayonekî her dika dê pîtekê deynê. Ew jî divê keyne X, divê jî keyne X. Û bi rexve gelê qutabiyan hawkolgê twaka çend in divê ji mora mola dayne bi rexve. Eve çend in eve du e dê bîte du X, eve êk e dê bîte êk X. Şinika dê ên. Evan bihayan keynet yasa KSP'ê de ku KSP me got dê yeksan bîtin, bi xesî ayûnî CO muceb tuwan du lêkdanî S salib du tuwan êk. Bihayê KSP'ê di pisyarî de deme gelê qutabiyan 6.1 lêkdanî 10 tuwan salib 49 e. Yeksan e CO çend e? Du X tuwan du e û S çend e? Ew jî X tuwan êk e. Du X tuwan du dê bite çar X tuwan du lêkdanî X'ê yeksan e bi 6.1 lêkdanî 10 tuwan salib 49. Heger em van her du bira jî lêkdan keyn dê bite çar X tuwan sê yeksan e bi 6.1 lêkdanî 10 tuwan salib 49. Destpêkê gelê qutabiyan divêt em xwe ji vê jimara çarê xilas bikeyn. Dê her du la çilê keyn dê dabeşî çarê keyn. Dê encam li virê bîte 1.5525 lêkdanî 10 tuwan salib 49 yeksan e bi x tuwan sê. Da ku em çên buhê x'ê bizan çike ev x e dê te hêmakirin bi çi? Bi tuwanewetiyê me wesif kirî bi tuwanewetiyê. Dê yên rengê sêca li vêrê wergirîn gelê qutabiyan. Li vêrê kanê x tuwan çend e gelê qutabiyan em dê wî rengî wergirîn. Vêrê x tuwan sê ye em dê yên rengê sêca wergirîn. Bihayê x'ê dê yeksan bî gelê qutabiyan 2.5 lêkdanî 10 tuwan salib 16 molaritî ev e me tuwanetiya evî xê zanî. Ev e jî sebaret pirsyarekî gelê qutabiyan eger cêgirê encamê tuwan dine dabîte me û tuwanetî ji me xas bîtin. Gelê qutabiyan eger em bên pirsyareka dî çi kar bikin ku di pirsyarê de bihayê KSP'yê de bitin û tuwanetî ji me viya bitin. Bes vê pirsyarê de me beşekî tê de heye ku ev pirsyara li wîzariyê hat bike ew jî bo destnîşankirina jimara ayonan e. Bes li destpêkê gelê qutabiyan. Ya got eger bihayê cêgirê encamê tuwandine we ya xêya AGS gogirdî de cîweyê duwemî ew jî yeksan e bi 1.6 lêkdanî 10 tuwan sal û 52. Pirsyarê gotiye me aya xesiya ayonên. Ê cî moceb do di vî gêrawey de dibîte. Çend? Destpêkê gelê qutabiyan em bên hawkêşa hawsengkirî ya lêkelweşina vî xeyî nivêsîn ku ew jî HGS di lêkelweşiyê dibîte HG mûceb du komkirinî S salib du. Wekî berî nûke me gotî gelê qutabiyan em tiwanetiyê di bi xwe hêmakeyên e pîtekê ew jî em dilvêrî pîta bi xwe X danîn. Heger em bên yasa KSP'yê çikin gelê qutabiyan. KSP diyeksan bîtin, e bi ê cî mûceb du, lêkdanî ê salib du herî kişana jî tiwan êk e çikî hawkolkên wan a êk in. Bihayê KSP'yê çend e gelê qutabiyan êk point şeş lêkdanî 10 tiwan salib 52 e. Yeksan e ê cî X e û S jî X e. Encamê lêkdana her duga gelê qutabiyan dibîte X tiwan du, yeksan e bi êk point şeş lêkdanî 10 tiwan salib 52. Me li vêrê tonetiya me X toan du e. Em dê yên regê du ca wergirîn. Anku bihayê X'ê dê eksan bî çend di gelê qutabiyan? Êk point sê lêkdanî 10 toan salib 26 molaritî. Ku xestiya H'yê jî li vêrê X e anku her dê xestiya ayonê Hg muceb du ew jî dê her yeksan bîtin êk point sê lêkdanî 10 toan salib 26 Molaritî. Parça duê ji pirsiyara me çi dibijît gelê qutabiyan? Bijîtin erê heger me hezar litrê di vî gêraweyî hebe. Aya jimara ayonên ê cîtê de dêbîte çend? Gelê qutabiyan, bo destnîşankirina jimara ayonan ew jî me li pola yazdê de ya hey bo destnîşankirina jimara tenokan li wêrê em jimara Avogadroyî bi kar tînî. Bes da ku em çi jimara ayonan bi xwe destnîşan bikin gelî qutabiyan, jimara ayonan anku jimara tenokan di yeksan bîtin bi jimara mola lêkdanî jimara Avogadroyî. Ku jimara Avogadroyî jî ew jî jimareka cêgir e, 6.022 lêkdanî 10 tuan 23. Bes destpêkê gelê qutabiyan. Me xestiya ayonê xwe ye heye ew jî çend e 1.3 lêkdanî 10 tuan salib 26 e. Û me qebare jî kê heye. Ji xestiyê, molaritiyê û qebareyê em dişên bi xwe jimara mola destnîşan keyn. Anku jimara molên ê cî mûceb duê dê yeksan bîtin. Molaritiya vî ayonî lêkdanî qebarê gêrawey. Molaritiya vî ayonî 1.3 lêkdanî 10 tuan salib 26 e. Lêkdanî qebarê gêrawê me jî 1000 litre. Anku encamê wê dibêjin jimara molên ê ciyê encamê lêkdana dibîte 1.3 lêkdanî 10 tuan salib 23 mol. Ev li vir me bi xwe jimara molên ayonê xwe destnîşan kirin. Şikan din vê jimara mola kênet yasa jimara ayonan da ku me got ew jî dî ça jimara ayonan destnîşan kirin dibêjin jimara mola lêkdanî jimara Avogadroyî. Jimara mola 1.3 lêkdanî 10 tuan salib 23 lêkdanî jimara Avogadroyî jî Yeksan e bi 6.022 lêkdanî 10 tuan 23. Gelê qutabiyan 10 tuan salib 23 dê digel 10 tuan muceb 23 çît. Çikê lêkdana her duga dê tuanê ne kom kirin. Salib 23 muceb 23 dibîte 0, bihayê wê dibîte êk. Encamê lêkdana êk point sê lêkdanî 6.022 wî demî dê me jimara ayonan te destnîşan kirin ew jî bi nêzîkeyî dibine 8 Ayon, ev e me jimara ayonên ê ciyê 1000 lîtrên vî gêrayî de hatine destnîşankirin. Gelê xutabiyan, em dê corê sê pirsiyarên cêgirê encamê tam di necariyên ku ew jî em bijînê pirsiyarên nîştinê. Ev corên pirsiyaran di bi şêweyekî mayîn dê ji demeker em du xêyan têkel bikin aya dê nîşto peyda bît yan ne. Gelê qutabiyan virê di me bihayekî dijî yê te di nav pirsyarê de ew jî em bijînê encamê ayînî ku em dê li dîmayka pirsyarê vê bihayî derêxîn û em dê vî encamê ayînî berawird kin gel KSP'a wî xêyê peyda bîtin di me diyar bîtin eger encamê ayînî ma sir bît li wî demî dê ev xêye nîştin bo çê bît û eger KSP ma sir bîtin nîştin rî nadet anku dê ev xêye hel yêtin. Eger em bên verî gelê xutabiya nimûnekî werbigrîn, di vê nimûnê de dibîjt eger em du xiya têkel keyn ew jî klorîdê di baryomî ku xestiya wî 0.01 molaritî ye bi qebarê 20 milîlîtr em têkel keyn gel gêrawê dîtir ku ew jî Na2SO4 e gogirdadê sodyomî molaritiya wî 0.005 molaritî ye û qebarê wî jî 20 milîlîtr e. Destpêkê gelê xutabiyan. Divêtin em qebarê xwe biguherîn bo litrê. Dê çawa guherîn dê dabeşî çikî her du qebare milîlitreyê dayne me dê dabeşî hezarê keyn dê bite 0.02 litir. Ya dîtir jî dê dabeşî hezarê keyn dê bite 0.02 litir. Dêv da gelê qutabiyan em dên qebarê giştî çikî piştî em van her du gêra û têkerkê di me qebarê giştî ê te destnîşan kirin. Qebarê giştî jî dê bite çi gelê qutabiyan? Dê bite komkirina her du qebaran. 0.02 komkirinê 0.02 ango qebarê giştî dê bite 0.04 litir. Pêngava dîv da dê çi ken gelê qutabiyan? Dên karlêkê ya cot guherîn navbera her du xêyan de çêkin ku ew jî me hey xêya BaCl2 karlêkê digel Na2SO4 ê bikin. Vêrê di me karlêka cot guherînê rî det ango dê ayonên salib cihê xwe lê guherin. Berhemê wê di me BaSO4 peyda bît komkirinî NaCl ê. Eger em bên bi xwe hevseng bikin jî gelê qutabiyan Ba yek Ba yek SO4 yek SO4 yek bes vêrê me du klorît hin vêrê yek di duwekê danîn. Dif ew xiştê me li bendê duwê wergirtî gelê qutabiyan me got bi her Xêyeka em Na tê de sodyumê tê de bîn ew di avê de diheliyê. Ramana wê ew e dê me BSO4 jî me idxala siyê wê xişteyê de wergirt bû. Her awêtekî SO4 tê de bîtin an ku barabtir ew awêtên SO4 tê de diheliyên avê de ji bilî heger SO4 gel ça digel baryomê hat. An ku li vêrê edbîtin ev gogirdatê baryomî ed avê de neheliyê an ku nîştin bû. Çêbîtin. Ew xê ku dê nîştin bo çêbît em dên karlîka lêk helweşana wî çêkeyn. Ew jî dite BaSO4 dê lêk helweşê dê bite Ba moceb du komkirinî SO4 salib du. Eger em bên yasa KSP'ê çêkeyn gelî qutabiyan. KSP dê yeksan bîtin Ba moceb du tuan êk lêkdanî SO4 salib du tuan êk. Ku buhayê KSP'ê jî di pisyarê de deme gelê qutabiyan 1.1 lêkdanî 10 ton salib 10 e. Dîv da em dê çawa şên encamê ayînî bi xwe destnîşan kin gelê qutabiyan. Em dên piştî em van her du xêya têkel keyn. Xestiya van her du ka dê te guhartin. Anku xestiya her du ka dê çilê dê kêm bît boç çikî qebarê her ku hatine komkirin qebare zêde bû dê xestiyê tu ayne guhartin. Anku divê tu li vêre em bêyîn molaritiya duê bi xwe destnîşan bikîn. Dê çawa molaritiya duê destnîşan kên jî gelê qutabiyan. Ev e ew molaritiyên destpêkê dayne me ev e dê êkê bin û ev e qebarê tu ayê destpêkê ne. Bes molaritiya duê anku ya piştî em têkele dikeyn. Dibêjîn molaritiya êkê lêkdanî qebarê êkê dabeşî. Qebarê giştî. Em din vê yasayê bi xwe ser her du xeya cêbecê keyn. Destpêkê me hey BACL to gelê qutabiyan. Dê ça molaritiya wî ya duwê bi xwe destnîşan keyn. Molaritiya wî ya êkê 0.01 e lêkdanî. Qebarê wî yê destpêkê jî 0.02 e, dabeşê qebarê giştî 0.04 e. Encamê gelê qutabiyan du me derkevîtin. 5 lêkdanî 10 toan salib sê. Ev e molaritiya wî xêy evê ayonê Ba moceb du tê de. Div de dên heman yasa li ser xêya duê cêbecê keyn ew ji ya Na2SO4 ê. Molaritiya wî ya duê jî dibîte. Molaritiya wî ya yekê gelê qutabiyan 0.005 e lêkdanî qebarê wî 0.02 e dabeşê giştî 0.04 e. Encamê jî dibîte 2.5 lêkdanî 10 toan salib sê molaritî. Ev e xestiya duê ya wî xê ye ev ê ayonê gogirdat tê de. Div de dên gelê qutabiyan bi xwe yasa Cêgirê encamê ayonî nivêsî. Cêgirê encamê ayonî ku tê tehêmakirin bi IP ev e encamê ayonî ye. Gelê qutabiyan dê heman yasa KSP'yê bo çêkê. Ka jî dibite BA moceb du lêkdanî SO4 salib du. Baş e ew xêya BA tê de molaritiya wî ya duwê bo çend gelê qutabiyan bo 5 lêkdanî 10 ton salib sê di wê înî kêniyet yasa encamê ayonî de 5 lêkdanî 10 ton salib sê lêkdanîn. Ew xêya SO4 tê de xesiya wî ya duwê bo çend bo 2.5 Lêkdanî 10 ton salib sê. Encamê lêkdana va gelê qutabiyan. Di me buhayê encamê ayînî peyda bît ku ew jî dibîte 1.2 lêkdanî 10 toan salib 5 ku ev e buhayê encamê ayînî ye û em bên vî buhayê encamê ayînî dê berawird keyn digel KSP'yê gelê qutabiyan. Heger em bên sekênê gelê qutabiyan aya kij buha pitir e? Ev e KSP ye û ev e IP ye. Heger em bên sekênê gelê qutabiyan buhayê KSP'yê kêmtir e ji IP'yê. Heger buhayê IP anku encamê ayînî mesir bû cêgirê encamê tuandinewe wî demî nîştin dê. Rî detin. Belê eger KSP meztir ba gelê qutabîn wê demî nîştin rî nedida. Gelê qutabîn eger em bên corekî ditîrî pirsyarê nîştinê şîkar bikeyn belê di vê corê pirsyarê de heker du bariste dabine me. Pirsyara berî nike gelê qutabîn heker du molaritî du qebare dabane me. Da pî şêweyê pirsyarê hel keyn. Belê di vî corî de heker du bariste û du baristê di molî dane me em dê çawa pirsyarê Hel keyn. Van corê pirsyara de gelê qutabiyan dê te êk qebare hebît ew qebare jî dê bi te çi dê bi te qebarê giştî. Çikê di pirsyarê de gotî heger em êk point heft gramêt nîtratê zîvî digel 14 point 5 gramêt klorîdê sodyumê bihelînî nav 200 milîlitrêt avê de. Ango li vêrê me êk qebare hê dê bi te qebarê giştî li wêrê jî gelê qutabiyan divêt em bêhîn bi xwe Eş milîlitrê bi guhorîn keyne litir anku dê dabeşî hezarê keyn dê bite 0.2 litir. Pêngava dîv da gelê qutabiyan em dên karlêka cotgorîn navber her du xêya da çêkeyn. Ku ew jî AG, NO3, karlêkê dê digel NaCl ê ket me got dê cot guhorîn rî det berhemê wê dê bîte AgCl komkirinî NaNO3. Wekî em zanîn nîtratê sodyumî di avê da Etheliyin, li vir mal wêrê klorîdê zîvî ku me bendê duê da pişkayekî de wergirbû. Me got bû pitiriya awê tên klorîd tê da thelîn beş bilî heger gel zîvî yan jî cîweyê yekemî yan jî gel qorqoşimî bêt ne heliyet anku ev e dibî te nîşto. Gelê qutabiyan ew xweya bît bo me nîştoyî çêketin em dî wî xey înîne xwarê û dî karlêka lêk helweşana wî çêkeyn dî bi te AG moceb komkirinî CL salim. Yasa wê ya KSP jî dê bite çi gelê qutabiyan? Dê bite AG mûceb lêkdanî CL salib ku bihayê KSP'yê jî di pirsyarê de ye de me 1.8 lêkdanî 10 tuan salib de he. Dîv da em dêyîn. Aya piştî em van xiyat helênîn. Aya molaritiya wa duya piştî em têke li dikeyn dibîte çend da em şên bi xwe bihayê encamê ayonî bizanîn da em berawird bikeyn gel bihayê KSP'yê da bizan ka aya dê nîşto peyda bît yan ne. Verê gelê qutabiyan. Em dê çawa şeyin bi xwe molaritiya wa di wê destnîşan keyn piştî em van her du xêya têkeli dikeyn. Em dibêjîn barista wî xêy dabeşê barista moliya xêy lêkdanî qebarê giştî. Em dê bi xwe vê yasayê cêbecê keyn ser her du xêya. Destpêkê me hey xêya AgNO3 ku molaritiya wî ya duwê jî dê yeksan bît barista wî 1.7 dabeşî barista molî jî gelê qutabiyan 107 ye lêkdanî qebarê giştî jî 0.2 e. Encamê di me derkevîtin 0.05 molarîtî. Ev e molarîtiya wî xê ye ev ê ayonê zîvî tê de. Dîv da dê molarîtiya xêya duwê derxîn ku ew jî klorîdê sodyumî ye, NaCl. Molarîtiya wî ya duwê jî gelê qutabiyan dê yeksan bî. Barista wî 14.5 e, barista molê jî 58.5 e, lêkdanê qebarê giştî 0.2 e. Encamê jî me derkevîtin 1.24 molarîtî ev e xestiya wî xêya vê ayonê klorîd. Tê de dîv dem tên bi xwe yasa encamê ayînî çêkeyn gelê qutabiyan ku ew jî heman yasa KSP'ê ye dibîte AG mûceb lêkdanî CL sal e. Baş e ew xeyama AG tê de xestiya wî ya duê bo çend? 0.05 lêkdanî û ew xeya klorîd tê de xestiya wî ya duê bo çend bo 1.24 encamê wê bihayê KIP'ê dê yeksan bîtin bi 0.062 anku em şê bêjin bîte 6.2 lêkdanî 10 tuan salê bido. Gelê qutabiyan ev e bihayê KSP'ê ye û ev e jî bihayê encamê ayûnî ye. Heger em bên wan her duka berawird bikeyn di melvêrê derkevît ku. KSP kêmtir e ji IP'ê ango nîştin dê rî detin. Belê eger bayê KSP'ê mezin bû li wî demî nîştin rî neda. Ev e jî curekê pirsyarê gelê qutabiyan eger du bariste dabine me. Gelê qutabiyan vîrê cem hatîne dîmayeke wana xwe evro heta waneke dîtir Xwedê gel hewe bît.